هەڵبژارتنên Perlemanê Tirkiye babetê germê civatên penaberên Bakurê Kurdistanê ye. Lê ew ji mafê dengdanê bêbehr in. Heqê ji hevî te sindoq şimara bînî vê de em ji dengê xwe bidîn wekî Kurdemên Avrupayên her vê ve. Bez be malesef ev tiştê nekirin ev xwe jî hez nakin bu Kurda wesike qewatê çêkin û sindoqê bînî vê de zoner jike. Penaberên Bakurê Kurdistanê li welatên dî mafê dengdanê heye. Lê li Başûrê Kurdistanê sindoq bûne hatîne danan. Em dixwazim dengê xwe bidîn, ev 20 sala em muhacir, em jî gunehîn. Xwedê ev 20 sala min xweyî xwe dergê xwe nedîtiye. Ez jî rihim qez kunî dîwarayî. Ez jî dixwazim dengê xwe bidin xwe eser bikevim. Ev ji bin vê zilmiyê derkevî. Hege me destê xwe kir yek dem hemî serketî. Penaberan çaf li vegerê ye. Lê nav bername helbijartinan yê aliyên hevrek pirsgirêka wan hatiye ji bîrkirin. Herçend ku pîrosa aştiyê jî çend qonak derbas kirîne. Bu daxwaziyê me ew e ji we hizbên layinên Tirkî, Kurdistana Tirkiyê, Kurd bin, Tirk bi kî hizba serket. Em ji yani wetantaşên em xelkê Kurdistana Tirkî ne. Em wetantaşê Tirkî ne. Pirsa halê me vî miletî bike. Em ji xelkê Tirkî ne, dewleta Tirkî ne. Em ji mafê me jî heye. Wek insanê dinyayê hemî. Çira mafê her kesî heye me Kurdanî ne. Qîma wî nayê sindoqê dane em dengê xwe bidin. Belkî ne mehlîme em dengê xwe bidî Erdoğan jî mam çi zanin mesela insanê heye. Belkî em nerî Kurdan jik. Belkî em hinin bidîn, belkî em hinin nedî jik. Kempa Girêgewrê Rojavayê bajêrê Duhokê nêzîkî 200 xêzana lê dijîn. Ku li naverasta salên notan ji Bakurê Kurdistanê mişext bûyne bû Başûrê Kurdistanê. Bejdarbûna helbijartinan û dengdan êk ji binyatên mafê mirovî û sîmayekê dîmokrasiyê ye. Lewma Kurdên Bakurê Kurdistanê ew li Başûrê Kurdistanê penaber dixwazin bi vî mafê xwe şad bibin. Eyyûb Nisrî Rodaw, Kempa Girêgewrê, Parêzgeha Duhok.